Fabelê Kurdî Amadekirin û pêşkêşkirin Mustafa Bîlan Şêr şêr e, çi jin e, çi mêr e. Dibêjin rojekê li daristanê şêr bi çargaviya dereviya dikire wêlewêl. Di vê rewşê de heywanê daristanê kom bûn li hevdî derketine meydanê. Şeqel û rûvî, hirç û xezal û bizin gotin îro şêr direve werin vê eyba mezin. Me nedîtiye cara wanî reviyaya şêr, Xwedê dawiya vî îşî bike bi xêr. Heywana gotin me apê şêr, ba çi ecêbek mezin e, îro direve bi hêl û tu dike wêlewêl. Şêr got, jinik ban min dike, li mal li benda min e, ez zû nerim, heqê min lêxistin û kuştin e. Heywana got, qaso em dibêjin li daristanê tu ji heywana re mîr û serok e, ji tirsa jinekê tu îro biye kevok e. Heywanê daristanê giştik ji te ditirse, eyb û şermek mezin e, ma tu jinekê ditirse. Şêr got, gotina pir mekin, ji heqê we re nebixêre. Ji bîr mekin, jina li mal li benda min, ew jî weka min şêr e. Ma qey we nebîstiye mezna gotiye, şêr şêr e, çi jin e, çi mêr e.